Em ê niha jî berê xwe bidin Reqa. Li wê derê li gel nûçegana me Jîn Şêxmûs ku wê li gel me amade bin. Jîn sibaha te jî bi xêr be, heştê Adarê li te jî pîroz be. Reqa bi çi awayî heştê Adarê pêşwazî dikin? Reqayê ku di seranserî salan de rastî gelek kirin û sûcan hatin, ku gelek salan çerçefekî reş li ser hebû. Îro roj Reqa bi çi rengî heştê Adarê pêşwazî dikin? Belê Bêrîtan rojbaş cejna heştê Adarê cejna jinan li te û tevahî jinên cîhanê pîroz be bi taybet jî jinên Rojavayê Kurdistanê jinên kedkar ku ked û berxwedan û têkoşînekî mezin li Rojavayê Kurdistanê dane bi taybet jî jinên YPJ ku heta vê kêliyê de jî Di çeperên şer de ji bo gelê xwe li ber xwe didin ji bo azadiya jinan. Ji xwe Bêrîtan niha em li Stada Beledî ya bajarê Reqayê ne. Bi taybet jî ez dixwazim xalekê bi bîr bixim berê ev stad di dema serdema DAIŞ'ê de ji xwe girtîgeha jinan bû. Li vê derê weke nîşaneyekê ku piştî çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin êdî heştê Adarê li vê derê têye pîrozkirin. Bi sedan jin, em dikarin bêjin bi hezaran jinan di serdema DAIŞ'ê de li vê derî rastî îşkenceyê hatine, rastî gelek tiştên der mirovî û der exlaqî hatine. Niha ji xwe hîna xelk kom nebûne, em bêjin derdora saet deh û nîvan wê xelk kom bin, saet 11 wê cejna heştê Adarê li vê derê were pîrozkirin. Bi hemû pêkhateyên xwe jinên bajarê Reqayê û Tebqayê wê berê xwe bidin Stada Beledî ya Bajarê Reqayê ji bo ku çalakiyê li dar bixin, ji bo ku şahiyê li dar bixin. Ji xwe heştê Adarê weke giringiyekî xwe heye li Rojavayê Kurdistanê. Em bêjin di serdema DAIŞ'ê de, di serdema rejîmê de ji xwe kesî heştê Adarê nas nedikir. Yanî weke rojekî ku ji aliyê Netewên Yekbûyî ve hatibû eyarkirin ku heştê Adarê roja jinan e. Lê piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê, piştî şoreşa jinê, ji xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê weke şoreşa jinê tê naskirin. Piştî ku şoreş dest pê kir li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, piştî ku hêzên YPJ'ê derketin, piştî ku jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe bi deste û rêxistin kirin, êdî li vê derê her sal ji beriya 14 salan heta vê salê jî cejna jinan ya heştê Adarê têye pîrozkirin. Ji xwe weke ku me got jî niha em li stada Beledî ne, li vê derê stad hatiye xemilandin. Ji xwe bi wêneyên Rêber Apo hatine xemilandin, bi wêneyên jinên pêşeng yê ku canê xwe di oxira şoreşê de dane hatine xemilandin. Em bêjin ne tenê stad hatiye xemilandin, li derveyî stadê yan jî em bêjin kolanên bajarê Reqayê jî bi wêneyên Rêber Apo, bi em bêjin bi alên YPJ'ê, bi alên Kongra Star hatine xemilandin. Li seranserî hefteyekê yan jî em bêjin ji destpêka meha Adarê ve xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ketine nava liv û tevgerê de. Ji xwe ji destpêka Adarê heta niha gelek çalakî li dar xistine. Em bêjin deste û rêxistinên jinan serdana hevdû dikin, diyarî ji hevdû re dibirin. Ev jî weke nîşaneyekê ya heştê Adarê ku guleke sor diyarî hev dikirin bi taybet û hin diyariyên din jî. Şahî wê derdora saet yazdan li vê derê dest pê bike. Ji xwe bernameyekî hunerî li vê derê hene. Wê hunermendên Kurd û Ereb yên stranan, yên govendan li vê derê hunerên xwe pêşkêş bikin. Bajarên Reqayê yek ji bajarên ku jinan tê de gelek êş kişandine di serdama DAIŞ'ê de di derdora çar salan de DAIŞ'ê di vê derê bû weke ku me got jî gelek kiryarên dermirovî di derheqê jinan de bi taybet kirin. Îcar piştî ku hate rizgarkirin helbet wê hezaran jin vê cejnê pîroz bikin. Helbet wê bi hezaran jin berê xwe bidin qada heştê Adarê ji bo ku cejna xwe pîroz bikin. Weke jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku bi berxwedan û têkoşîna xwe têne naskirin, êdî wê wî rengî derxin. Êdî dibêjin ku wê xwedî li wan çar tayên nêrgiza derkevin. Ji xwe herî dawî jî Rêber Apo weke diyariyekê ji bo jinan diyarî wan kiribû ji bo heştê Adarê. Îcar dibêjin ku peyama wan ew e. Heta ku Rêber Apo azad nebe wê ti carî ser xeta şehîdên xwe venegerin. Heta ku Kurdistana wan yan jî welatê wan bi her çar parçeyên xwe azad nebin ê wê dî wê ser xeta heval û hogirên xwe venegerin û dibêjin ku ê xwedî li wan çar tayên nêrgiza derkevin. Ji xwe di saetên bê de demê ku şahî dest pê kir jî em ê hin dîmenan bi re parve bikin. Her wiha em ê bi awayên zindî bi re beşdar bin. Dîmen û coş û heyecana jinên bajarên Reqayê ku piraniya xwe ji pêkhateyên. pêkhateyên ereb in. Ji xwe gelek ol jî di nav de hene, em bêjin yên misilman in, yên ermen in, yên suryan in, yên turkmen in. Wê hemû bi cil û bergên xwe yên neteweyî li vê qadê kom bibin û wê dîmenekî ku nîşaneya azadiya jinê ye li ser hemû ekranên cîhanê û wê nîşanî cîhanê bidin. Gelek spas dikin û çekana me jîn Şêxmûs ku te jî ji Reqayê li gel me bû malî ava. Em ê hewl bidin saetên pêş de jî careke din berê xwe bidin gel we û hinek agahiyên berfirehtir di warê xelkên ku wê berê xwe bidin wê deverê an jî jinên ku wê beşdarî şahiyê bibin. Dîsa jî we spas dikin.